Proseya dîtina gorên kom û vegerandina rofatan serederîkirina hikûmeta Bexdayê gel vê proseyê gel berêz Eqîdê Maf Şakir Mehmûd Mîranî ku dê ji dihûkê paekê rasta xwe gel me da bû tem dê biheskîn cenabê Eqîdê gelek spas ku hîn gel me dana. Destpêkê bi taybetî jî bi giştî ez bo çûna wergirim girêdayî vê proseyê û serederîkirina hikûmeta Bexdayê hem vedîtina gorên kom hem jî gîrûbûna proseya pişkinînan û vegerandina rofatan ji bo navçeyên wan hîn çawa dibînin? Zor spas bo vê derfetê. Belê wek desta vekolîn û komkirina gurovan em pişkekên şûyî tîmê ew tîma niştîmanî ya hildana gorê kom li devera Şingal û deşta Neynewa. Lê mixabin prosa hildana gorê kom piçek ya aloz e taybet li devera Şingal û deşta Neynewa ji ber ku Karê rêveberiya herdana gorê bi kom ya ser hikûmeta Îttîhadî bi tenê bi devera Şingal û Deşta Neynawa ve ne girêdaye belkî karê bi Iraqê hemiyê girêdaye. Gelek şol û texîrbûna şolî hildana gorê bi kom li dîv hindê têt ku cedwelekê heyî ewa jî li ser wî cedwelê bi rê ve çin ku li Iraqê hemî şol dikin ne bes li wêrê. Lê wek deste em li ser xet in û hewl didin ku ewlewiyetê bidene van gorêt mayîn nêzîkî 37 gorêt kom ji bilî yê tak li devera Şingal mayîne heta vê gavê nehatine hildan da ku bi zîtirîn wext ew rûfate di nav wan gora de bêne hildan û bêne hinartin bo pizîşkê dad li Bexda da ku muzahatê li ser wan rûfata bête kirin û Pêzanînê dirist li ser wan rifata hebin û radestî kes û kar dua bikin ew jî bêne veşartin wek van şehîdêt ku evro radestî kes û kar dua kirîn ev 22 neferêt gera heştê. Baş. Kes û karên qurbaniyan, kes û karên qurbaniyan gazinde hene dibêjin gelek gîrûbûn heye. Yani gelek bi hêwaşî kar tê te kirin. Yani ew dibêjin kemterxemî heye. Kemterxemî dîtina we ji çi aliyekî ve ye? Kemterxemî ji ber ku wekî vê gavê min bo diyar kirî hildana gorê bi kom, biryara hildanê gorê bi kom ji Bexda têt ku Bexda ewlewiyetê nade te devera Şingal û Deşta Neynewa. Em li ser xetê ne ku ewlewiyetê bidine wa ji ber ku ev gorê di vê gavê kar li ser têne kirin li Ya giring ev e yani ez pisyarê bikim ev e. Cinûbê Iraqê ya ku. Boçî ewlewiyet bi wê navçeyê nayê te de? Belê. Sedem çi ye? Ya dirist ew e ya dirist ew e ewlewiyet wellahî kemterxemîş alê hikûmeta Îttîhadî ve ye ji ber ku biryara hildana gorê kom taybetmend e bi vê rêveberiyê ve ev rêveberiya hildanê gorê bi kom ew jî ser bi Muesset Şuheda El Bexda, Lazim e biryara şûyerê bête bête dan û ewlewiyetê şûyerê bête kirin ku ev goret mayîn li Şingalê ewlewiyetê bidine wa. Ji ber ku ev goret Şingal ev e ji 2014 were yanî ev gore hatine diristkirin û hatine ev xelkê hatine bin ax kirin. Vê gavê rêveberiya hildana gorê kom kar li weset û cinûbê Iraqê kar dikin. Îhtîmala ev e yê hindek goret berî 30 40 sala yê rejêma Be'sin an ku ev goret kevn in. Lê ya ya dirist ew e ewlewiyetê bidene yê devera Şingal û Deşta Neynewa da ku ev muaneta vê xelkê biçek sivik bit û barit û biçek saz bit û birîna. Berêz Şakir eger ez behs bikim ji aliyê Belê. Maf çawa Kurdên Êzdî gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaza mafê xwe bikin ku ewlewiyet bi vê navçeyê bête dan. Çi rêkek heye bi taybetî jî ev proje lez tê de bête kirin. Ne her carê 10 yan jî 20 rofat bêne vegerandin birîna kîr dîsa bête vekirin. Wek desteya vekolîn em ser bi Wezareta Navxwe ve cenabê Wezîrê Navxwe yê li ser xet e û ew xwe jî Serok Lijna Nasandina Tawanê Cînosaydê ye ku zext li ser Bexda tê kirin ewlewiyetê bidine va. Lê ewa jî hinde hêcetê dixwe yê teyîn ji ber ku muzahata van rofata li gel simpile dixînî di kes û kar twa qurbaniya wextekê zor pê divêt û ededekê zor divên ji wan simpila da ku dirust bizanin ev rofate yê di va şexset menî ne. Eger hat û wek endam parlemanê me yê li Bexda ew jî. Bine harîkar û zextekê ew jî pirêka xwe li vê rêveberiyê bikin an jî rêveberiya pizîşkî dad bikin da ku mixesatet malî bi wan zêde kin an jî kar bitir li ser bikin da ku bitir simpilet xînê ji kes û karê wan qurbaniya kom bikin xasten ev ê ji derveyî herêmê ji derveyî welatê ji derveyî Iraqê ku hewayê simpilet xînê kom komkirina simpilet xînê ji derveyî welatî da ku ev ev muzahata biçekê zîtirîn bête zîtirîn wext bête kirin û ew rûfa ditmayîn vê gavê li pizîşkî de tearufê li ser wa bikin û ew jî radestî kes û kar wa bikin çek birîna vê xelkê sas dikin. Dîv zanyariyê te çend in ew rûfatên ku heta nûke yanê ne pişkinîn bo kes û karên wan hatîne kirin ne jî gor hatîne vekirin yan jî ew rûfat nehêne neînayîne derê ku bêne vegerandin bo navçeyên wan. Zêde zêdeyî 500 rûfat mayne li pizîşkî de li Bexda. Ez neşêm ededî ka yanî dirust bêjim ji ber ku ew rûfatet hatine heldan ji wan gora hindek jî badî kamil in hindek jî badî part in yanî pirtit wan hest wan rûfatan e belkî pirtit hestî ki destî bin an yê piya bin ew jî tesîra menaxî û tesîra awamilê cewî li ser wan gora tesîr li wan rûfata jî kirin. Baş e. Mixabin ev rûfata heta vê gavê Eger mayîne zîka ev wêrê. prosa neyê te kirin wekî te behsa te behsa evan evan karîgeriyên keşûhewayan jî yên heta bin erdê jî kirîn heta çira de metirsî heye yêdî piştî gîrûbûnê metirsiyên bi yekcarî yanê berzebûna wan rûfata yan jî berzebûna wan gorên kom hebin ku heta nûke nehatîne vekirin. Ya bi zehmettir bit di paşerojê de. Belê. Belê ekîd e, ekîd e bi zehmet e. Hindî wê vetir e, zehmetir e. Ji ber ku wekî hîn zanin ev grûpê terorîst DAIŞ, ev gorê devera Şingal û Deşta Neynewa kirîn hindek ji wa hema teqrîben yanî ne tu bêjî gorê dirust çêkirîne hema mucered hindek kelaxê Van qurbaniyê havîtine ser ê ku hinda axê havîtine ser belkî heywan tesîrê lê bikin, geş û hewa tesîrê lê biket, awamilê menaxî tesîrê lê biket, mealimê cerîmê berze dibin, pirtit van rufata berze dibin, diyar nakin ku ev rufateyê dikêne. Baş e. Weke yanî heta parlamenterê Civat Nûnerên Iraqê Mehme Xelîl jî maje pê kirî. Bi nemana karên rêkxistina Unitedê êdî dê karîgeriyên rastexwe ser vê proseyê jî hebin taybetî jî girêdayê pişkinînan. Çi rêkeka dîn û kel berdem hem hikûmeta herêmê hem hikûmeta Iraqê ji bilî ewa ew harîkariyên vê rêkxistinê pêşkêş dikirîn û cihê wê dê hikûmet şêt wê boşayê tijî bikit mebesta min hikûmeta Bexdayê. Rastî kartîkirineke gelek hebû ku karê UNITADê nemînte li Iraqê ji ber ku yek ji karê herê serekî yê UNITADê vekolîn bû û vekirina van gorê kom ku da ku binyasin da ku ev tawane bête niyasîn wek cînosayd lê mixabin karê UNITADê nema lê ez li wek pêzanîna Lijnek hatiye damezrandin li Bexda pêk tê di şend dadwera ew jî dê wek karê UNITADê evê mayî timam ken. Lê mixabin heta vê gavê ew lijnê çi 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 karê wisa nekirîne. Ya ya baş ew e hikûmeta merkezî yanî hikûmeta îtîhadî efwan mîzaniyeka baş texsîs ket bo vê Vê rêveberiyê da ku kewadirê xwe yê fennî dete karî û va goritmayîn bi zîtirîn wext bêne heldan û wan rufata radestê pizîşkî de diket û kar li ser wan rufata bête kirin. Ne hema her sal an her du heyva sê heyva birînêt vî kesûkarê van kesûkarê di va qurbaniya kîr ket û careka dî azar bêxit. Baş e. Ez behsa babetekê dî bikim yanî ji bilî vegerandina rofatan û veşartina wan a li navçeyê wan ku ev e beşeke birînê çareser dikit lê ya giring ew e ew cînosayd ev karesata neyêne ji bîr kirin bi rêkên cuda cuda yek ji wan rêka jî dirustkirina mozexaneyeke taybet e girêdayî ew kelûpelên digel van goran re têne dîtin. Çend in ew kelûpelên nava van goran de hatine dîtin, ji cilkêt wan a be kelûpelên wan kesa be evêd bûyîne qurbaniyên destê DAIŞ'ê ku hatibine hergirtin di paşerojê de Mûzexaneya keş hejî bi taybetî jî bête danan. Ew dîroka reş tê de bête parastin, xelk hemî bizanit çi karesat çêbûye, çi karek bo vê babetî tête kirin. Xwedê wek meşrû ya di hizira destê de ye ku me minaqeşe li gel merceyê xwe yê bilindtir kirîne û em li ser hindê kar dikin ku muzexanek bête çêkirin û ev belgêt hatine komkirin ji layê deste vekolîn û komkirina gurovan ve û ev belgêt hatine heldan ji wan gora tê de bête erzkirin û bête hefizkirin da ku paşerojek xelkek bizanit ku karesatek wisa bi ser xelkê vê xelkê me yê sivîl li devera Şingal hatiye kirin. Yanî proje kar ser tête kirin nûke. Belê. Gelek spas berêz Eqîde Maf Şakir Mehmûd Mîranî ên pawekî rasta xwe ji Duhokê digel me dabûn spas bûwe.